سرۆک وەزیرە ئیسرائیل بنیامین ناتنیاهو جی ڕاگەهاند کۆ ممکنە لە هەفکردن بە سووریە چێ بە ئەگەر نێت باش بە و ئەو vêgavê texmîn dikin ku herêmeke tampon an jî herêmeke bêçek di navbera Sûriye û İsraîlê de ava bibe. Benyamin Netanyahu îro eşkere kir ku eger nêta baş were nîşandan pêkan e ew bi Sûriye re bigihîjin li hevkirinekê. Netanyahu got ku ew texmîn dikin herêmeke tampon a bêçek ji Şamê heta Cebel Şêx û hine herêmên din were avakirin. Li gor rojnameya Daûd Ahronûd di dema Netanyahu serdana leşkerên xwe yên li Sûriye birîndar bûbûn kir got ku ew hebûna xwe li ser erda Sûriye diparêzin da ku ewlehiya İsraîlê soger bikin. Netanyahu piştrast kir ku ew ê li gorî prensîpên xwe bi Sûriye re li hebe.